Bibûre keke Hesen. İnternet qut bû. Te çar rind xeber diroj internet qut bû. Dubare bike me re. Belê. Yanî min ev anî ziman, min got hewcedarî zêde nîne îşev em dirêj deng bikin ji ber ku mêwanê te yên ezîz hene, dengbêjên me yê delal hene, resentiya hunera kurdî, dengbêja parastiye, nasnama me ye, nasnama netewa me ye. Bi hezarê sala ye di qefesa sînga xwe de ew dîroka weşartî di hemberî dagîrkera împaratora parastine hetanê roja îro ke zelal, pîroz, diyarî netewa xwe dike. Ez bi dilgermî bi hemû hêza xwe ya hunerî van dengbêjên me yên ezîz silav dikim, çavê wan maçî dikim. Hêviya me ev e ku gelê me li van dengbêjên me xwedî derbikeve keke Hesen. Em daxwaza min ew e Gelê me li wan xwedî derbikevî, tenê nehêlin. Dengxweşên wisa heyf in. Bi rastî em çawa bibêjin, îroke jî cihê serefrazî û serbilindî ye ku em îroke şahidê vê hindê ne dengbêjiyê me, dengbêjên me yên delal di bajarên Urmiyê de, di bajarên me yên Rojhilatê Kurdistanê taybet piştî salên dûr û dirêj îroke bi van bernameyên hêja em dibînin bi rastî cihê şanazî ye. Yanî bi keyfxweşî ez îroke li we guhdarî dikim. Bi rastî naxwazim zêde dema we jî bigirim. Wan dengane firsetên dîrokî ne. Rojeke taybet eger em bûne mêvanê mala we em ê 100% li ser van babeta bi kûr û dirêj bi mînakên giranbiha em ê li ser rawestin. Tişta ku em dixwazin daviyê bibêjin ev e ye, bila gelê me dengbêjê xwe tenê nehêlin. Ji ber ku wana parastina dîrokekî hezarê sala kiriye li ser şopa heqîqetê ne vê van şopdara bi dilgermî biparêzin lê xwedî derbikevin. Bila îşev ew qas bîtin tenê wekî piştewaniyek, wekî dilgermiyek, wekî xweşiyekî çawa bibêjim, kûrayiya dilê xwe serbilindiyek Îro ke spasiyekî germ jî di kesayetiya te û hemû hevkarên te yên ezîz ku îro ke bernameyekî wisa berhev kirine diyarî dikin. Bi rastî em lê têr nabe em rûniştine xwarê. Me gelek got belkî hewce neket em derbas bi bila konsantra wan xira nebî bo me hîn xweştir bibêjin em guhdar bikin. Lê li ser daxwaza ve me xwest em hem silawekî bidin mêvanên te yên ezîz hem şopînerên te yên ezîz hem jî me xwest bi rastî em rûyê hewdu dengê hewdu jî bibihîsin. Bi kurtasî ez van tişta bêjim belkî mêwanê dîn jî hebim xêratina hemû hunermendên ku îro ke li me guhdarî dikin Hemîd Urmiye, Rêber Serhed gelek hunermendê din hunermendê me yê hêja Cawê Maçê dike em Tîrêj Urmiye gelek hunermendê me yê delalane xwişk û birayê me yên ezîz hene ku di weşana te de vê bernameyê dişopînin guhdarî û temaşe dikin. Ez di vê bawerê de me feydeyekî mezin lê dibînin, sûdekî mezin lê dibînin. Têniyê resentiya hunera kurdî ne ew jî ku dengbêjî ye. Ji ber ku serekaniya hunera me dengbêjî ye. Li dengbêja xwedî derbikevin, qedir qîmetê wan ser serê me ye, ciyê serefrazî û serbilindî ye bo min jî ku îro ke Rojhilatê Kurdistanê de dibime şahidê vê hindê ku ew dengê xweş û delal û rêk û pêk jî em guhdar dikin. Hêviya piştgîriyekî gelekî baş madî menevî ji bo dengbêjê ku îro ke bi awayekî resentî li ser vê şopa pîroz dimeşin xizmeta dengbêjî û hunera kurdî dikin. Bernama te pîroz dikim. Gelek pîroz e. Te bernama me çawa dît? Me ew dixwest pirs kim. Te bernama me çawa dît? Yanî eger ku ew çend saet em rûniştine heta xilasbûna vê jî em guhdar bikin tu bi xwe dizane ku ew tê wê watê ku bi dil û can em lê guhdar dikin. Ji ber ku di van demên koronayî de, di van demên ku her kes malê xwe de gelek însana dest bi weşana kir, gelek însana xwestinek tişta bikin. Ema dema behsa dengbêjiyê tête kirin balkêşandina vê tiştekî cuda ye. Yanî ji ber ku tu vedigere ser koka xwe, Ser koka xwe hunerî bîtin, nasnameyî bîtin, dîroka weşartî bîtin û wana çawa di qefesa sînga xwe de ew destanên mêrxasiyê bigire heta îxanetê çawa parastine ya evîndariyê ya vêjeya kurdî, parastina vêjeya kurdî hetanê roja îroke çawa parastine ku îroke jî ew dengbêjên nûjen jî li ser şopa wan ya pîroz dimeşin bi vî awayî tînin ziman bi rastî cihê serfiraziyê. Yanî veşanên dengbêjiyê vateya vê gelekî cuda ye. Vana gerek em hinek tişta baş fêm bikin ji ber ku ew em tîniyê vê ne. Ez hevîdar im hîn zêdetir bi awayekî profesyonel vekî te jî gelek tişt anîn ziman. Di wan veşane de Mêvanên ku te têne dawetkirin taybet wek dengbêj bila her kesek guhdarî bike. Weşanê wisa parve bikin milyona însan lê guhdar bike. Mêze.